Li ser encamên leşkerî û siyasî yên pevçûnên Eşrefiyê û Şêxmeqsûd. Bûyerên li Eşrefiyê û Şêxmeqsûdê di hefteya borî de di dilê hemû Kurdan de bûne êş û birîneke mezin. 300,000 kes koçber bûne, xanî wêran bûne, bi dehan kes dîl hatine girtin û hejmareke nediyar lê tê texmînkirin ku nêzîkî 200 kesan e ji şervan û sivîlan şehîd bûne. Ew şehîd taca serê Kurd in. Lê mesele bi rêzgirtina ji şehîdan re bi dawî nabe. Divê rexne li wan kesên ku berpirsyarê vê pêvajoyê ne ku ne tenê xelkê Helebê lê her çar beşên Kurdistanê travma bi Kurdan daye jiyandin werin girtin. Ji ber ku hem xeletiyên leşkerî û hem jî yên siyasî hene. Heta sala 2024 an eşkere bû ku Amerîka û hêzên rojavayî li Helebê rêveberiyekê Kurdî naxwazin. Wekî din Îsraîl, Amerîka û hikûmeta Sûriyê li Parîsê li hev kirin. Rêveberiya Rojava encamên Efrîn û Serêkaniyê dît. Ew dikarîbûn bêyî wêran bibe vekişin. Heke tu biryara vekişînê nikarî bidey, diviyabû şer li seranserî Helebê belav bikira û biçûna alîkariyê. Ew jî nehat kirin. Ji komek mirovên li wir re hat gotin ku heta mirinê şer bikin û derket holê ku ji sala 2012 û vir ve wan li deverên ku ew kontrol dikirin tunel an jî sangerên rêkûpêk ava nekirine. Ji ber vê yekê mirov asê man û heta rêberên mîna Şehîd Ziyad Heleb Rêveberê Asayîşê neçar man ku xwe bidin kuştin. Tiştê ku li Helebê qewimî dişipe bûyerên li Cizîrê ku mirov di dema şerê xendekan de di jêrzemînê de zindî hatin şewitandin û di her du rewşan de ew pkk bû ku ji mirovan re got ku li ber xwe bidin û dernekevin. Ew gotina ku dibêje Meclisa Gel a Şêxmeqsûd biryar da ku dernekeve, Ev ne rast e û direw e. Her kesekî ku bi pergala Rojava dizane, dizane ku biryar ji jor ve têne dayîn û meclis tenê dikare wan bi cih bîne û ev biryar rasterast ji hêla serokatiya pkk ya hilweşiyayî ve hatiye dayîn. Pkk xwe hilweşandiye lê fikra bikaranîna jiyan û êşên mirovan wekî amûrekî propagandayê û avakirina zirxek parastinê li ser leşên ciwanên Kurd nehatiye hilweşandin. Di serdana Mazlûm Ebdî ya Şamê de di çarî çileyê de jê re hat gotin yan derkevin an em ê êrêş bikin. Ji ber ku dît ku pevçûn dê wêrankariyeke mezin bîne, Mazlûm Ebdî pêşniyar kir ku ev du taxa werin valakirin û hêzên ewlehiyê ber bi Efrînê ve biçin. Lê pkk ev pêşniyar qebûl nekir. Serokatiya pkk ya hilweşiyayî dixwest peyamek nerasterast ji Tirkiyeyê re bişîne û bêje em neqetiyane, em hîn jî dikarin şer bikin. Ji bo vê armancê wan fermana berxwedanê li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê da. Endamên pkk di bin navê Koordînasyona Tevgera Apoyî de ev biryar li ser Mazlûm Ebdî û Yên din ên ku dixwestin vekişin sepandin. Kesên wekî Bahoz Erdal, Aldar Xelîl û Muzaffer Ayata beşek ji vê koordînasyonê ne. Di encamê de Mazlûm Ebdî û hevkarên wî nekarîn pêşî li vê biryarê bigirin û însiyatîfa bi rêvebirina pevçûnê ji Bahoz Erdal re hat dayîn. Mazlûm Ebdî û alîgirên wî di tevahiya pevçûnê de bêdeng man. Di encam de wêraniyeke mezin pêk hat û Pkk careke din gel fedayî planên xwe yên tarî kir. Di demekê de ku hêsirên çavên Kurdan hêj nesekinîbûn, saziya çandî ya pkk bi bêşermî stranek li ser Helebê weşand. Tiştê ku Helebê hewce dike ne stranek e, lê dadgeheke gel e. Divê ew kes û saziyên ku pêşiya gelê Kurd tenê du rê danî yan mirin yan wêrankarî hesab bidin. Ew rêveberî di wijdana gelê Kurd de rûreş û şermizar in.